Xweş in, dîmenên ciwan in. Barîna berfê bêguman tiştekî xweş e. Salê carekê xelk li bendê dimînin ku berf bibare. Lê ji bo kesên ku mazot bi dest wan nakeve di nava vê sermaya zêde de berf ne zêde wê xweş be. Welatiyekî bajarê Amûdê hûn ê niha bibînin. Amûdê bajarekî Rojavayê Kurdistanê ye. Navê wî Seîd Zîlî ye. Piskilêta xwe siwar bûye di nava berfê de diçe nan ji bo malbata xwe dikire. Dema ku digihê cihekî kesekî birêve dibîne dimezîne ku yek dîmenê wî digire yanî vîdeoyê wî digire bi kamerayê xwe dibêje vîdeoyên bikişîne bikişîne belav bike. Facebookê de belav bike. Lê dibê vê sermê mazot tê bînin ji me re. Mazotê dixwaze, mazot tune. Menekî ciwan e, temaşe bikin. Hevalno, hogirno, mazotê, mazotê, bi şer mayî bê mazot. Bavê ser Facebookê ha. Êwa li malan tenê, ma, ma çi ew çi na, ma me çi bijmêrin, çi nejmêrin. Vê berfa hanê û milet bê mazotê. Mazot, mazot! Ev gelek me'nan dide bi rastî. Mazot ne, mazotê ji xelkê re peyda bikin.